Kambîz Şedadî berpirsê Ofîsa Rûdaw li Moskoyê li gel me ye. Kambîz heta niha hîç helwêsteke zelal û diyarkirî ya Rûsya heye li hemberî vî şerî û Rûsya zêdetir çawa balax dide vî şerî ku navbera Îran û Îsraîlê de heye? Kerem ke. Belê, dem baş Sîma. Bêguman helwêstekê yanî konkret, helwêstekê zelal ya Rûsyayê heye. Hem ji aliyê Kremlînê hem ji aliyê Wezareta Derve yê Rûsya tê belavkirin û tê de Rûsya bi zelalî mewqeyê xwe yanî pêgehê xwe nîşan daye. Ev jî çi ye ku Îsraîl mehkûm kiriye. Îsraîl yanî ev şerekî yanî êrîşekê ne bê sedem bû û bû sedema alozbûna tevayê herêmê. Ev ê eger mirov bi kurtî bêje. Ê wekî din jî Pûtîn hem li gel Mesûd Pizîşkiyan hem li gel Bînyamîn Netanyahu telefonekê yani hevdîtinekê telefonî pêk anî û pêşniyaza navbênkariyê xwe kir. Lê digel wê yekê di axaftina xwe yê li gel pizîşkiyan de jî êrîşê Îsraîlê mehkûm kir. Belam ji Îsraîlê jî xwest ku vegerin ser mêzê gotûbêjan. Ev mewqeya Rûsyê ye lê ji aliyê din her xwe wek navbeynkar dixwaze pêş bixe û di hevdîtina xwe yê telefonê li gel Serok Amerîkayê Donald Trump de jî dîsa Putin amaje kir ku em amade ne rola xwe yê navbeynkariyê bilîzin. Lê ev çiqas real e ev tiştekî cuda ye. Jixwe yekser ji Ewropayê Serokê Fransayê Emmanuel Macron yekser got ku Rûsya nikare bibe navbeynkar ji ber ku ev bi xwe di nav şer de ye û wekî ji pêgehekê êrîşkar di vê şerê de ye. Yanî ev mesele hem di warê dîplomasiyê de hem di warê polîtolojiyê de yanî cihê gengeşê û nirxandinên cuda ne. Lê ew e ku Rûsye îro çiqas pê pêwendîdareke ev şer bi dawî bibe ev giring e. Mesela hîn siyasetzan heta ku nêzîkî Kremlînê ne tekez dikin ku şerê di navbeyna Îsraîl û Îranê de destê Rûsyê xurttir dike. Yanî ji bo Rûsyê sûdmend e û sedema vê yekê jî bi çend mijaran ve girê dide. A yek dibêje Rûsya di nav şer de ye û hemû dewletên Rojavayê di serî de Amerîkayê piştgiriyê Ukraynayê dike, Ukraynayê pirçek dikin, fînanse dikin û armanca wan ê sereke ku bi xwe bi anîne ziman ku dixwazin şikestineke stratejîk li Rûsyayê xin. Lewma jî bi destpêkirina vê şerê ev dewletên bi taybetî dewletên Rojavayê di serî de Amerîka zêdetir berê xwe bidin Rojhilata Navîn. Ev yek destê Rûsyayê siviktir dike di vê şerê de hem di aliyê aborî de hem di aliyê serbazî de û dibe ku Rûsya pêgehê xwe xurttir bike. Ev yek ji aliyê din siyasetzan ev jêder tekez dikin ku ji xwe bi destpêbûna şerê ve nirxê petrolê bilind bûye û eger Îran ku wekî tekez dike tengava Hormuzê jî bigire wê çaxê dê nirxê petrolê gelek bilind bibe ev yek jî di warê aboriyê de destê Rûsyayê xurttir dike ji ber ku Rûsya welatekî petrolfiroşê ye û ji xwe nirxa petrolê Rûsyayê jî bilind bibe ev yek jî bargiraniyê budceyê Rûsyayê dê siviktir bike. Ji aliyê din wekî dibêjin eger Rûsya bikaribe ev rola ku xwe îlan dike ku wekî navbeynkar têkeve nav vî karê de ev jî pozîsyona Rûsyayê di Rojhilata Navîn de xurttir bike piştî ku bi têkçûna Beşar Esad rola Rûsyayê lawaz bûye. Ji aliyê din em ê balê bikişînin ser pêşetekê din Sîma do Wezîrê berê yê Berevaniyê Sergey Şoygu ku niha Serokê Encûmena Asayîşê yê Rûsyayê ye, bi talîmata Rûsyayê çû Koreya Bakur. Li gel lîderê vî welatî hevdîtinan dike. Heta niha naverokê vê hevdîtinê bi ron û eşkere bi awayekî zelal nehatiye şirovekirin ka Şoygu çima bi ecele çû Koreya Bakur. Weke em dizanin Koreya Bakur beriya demekê hem bi serbazê xwe ve hem bi çekê xwe ve alîkariyekî baş li Rûsyê kir. Heta. Di vegerandina herêma Kurskê roleke girîng lîstin. Niha pirs tê de ye aya Şoygu dê ji Serokê Koreya Bakur çi bixwaze? Ê alîkariyê Îranê bixwaze yan tiştekê din bixwaze? Ev jî cihê nîqaşê ye. Baş. Gelek spas dikim bo zanyariyan. Kamîz Kamîz Şedadî berpirsê Ofîsa Rûdaw li Moskoyê li gel me bû.